ایرو ساروژا کۆمکوژیە ئەرمەنیایە. جێگرێ بەردەفکێ وەزارەتە دەربەیە ئەمریکای دەبێژە بە vê هەلکەفتێ سەرۆکێ ئەمریکا جو بایدن دێگوتارێکە تایبەت بەڵاو بکە. ئەوە دەمێکێدایە و تێپایین جو بایدن وەکە یەکەمین سەرۆکێ ئەمریکای کۆمکوژیە ئەرمەنیان بفەرمی وەکە ژەنوسایت بناو بکە. هەری داوی لەسەر vê mijarê 100 ئەندامên civata nûneraniya ئەمریکا دەنامەیەکێدا داخواژە بایدن کرibûn da salvegera îsaliya kۆمکوژیە ئەرمەنیان da بفەرمی vê kۆمکوژiyê weke jenûsayt bide naskirin. Sala 2019 jî civata nûnerên Amerîka ev kۆmkujî ba dengên 405 endaman bifەrmî weke jenûsayt be navkiribûn. Ev gotara Biden di demekê daye ku duh serokê Amerîkayê barêya telefonê li gel Serokkomarê Tirkiye axivî li hev kirin di çarçoveya lûtkeya NATOyê da ku biryara roja çwardeyê hezîranê birêve biçe civîneke du alî encam bidin. ایرو سالوگرا کۆمکوژیە ئەرمەنیانە جالیە عوسمانیان بە. جیگرێ بەردەف کی وزارەتە دەرڤایە ئەمریکای دەبێژە ئیرۆ ڕێڤەبەریە بایدن گۆتارێکە تایبەت بە وێ کۆمکوژیە بەڵاو دکە لە دەمێکێدایە تێژاڤارێکردن وەک یەکەمین سەرۆکی ئەمریکا بایدن وێ کۆمکوژیە بفەرمی وەک جینۆسایت بناو بکە. سەد ئەندامên ئەنجومەنە نونەرên ئەمریکا bi nameyeke vekirîn daxwaz ji Biden kirin di salvegera îsal de bi fermî vê bûyeriyê wek jînosayt binav bike. Encûmena nûnerên Amerîka di cotmeha 2019 de dema rûniştina xwe de bi 405 dengên endaman bi fermî ew kûmkujî bi jînosayt binav kir. Di kanûna heman salê de ji aliyê Encûmena Pîran ve jî ev yek hat pesendkirin. Di dema pesendkirinê de senatorê ser bi Demokratan Bob Fernandes dest bigirî kir. I am thankful that this resolution has passed at a time جێ دڵخۆشیە کو ئەv biryar hat pesendkirin. Ev di demekî daye hîn rizgarbûyên vê bûyerê hene. we'll be able to see Dikarin bibînin Encûmena Pîran dan bi wê yekê da ku ew bi çi rewşê de derbas bûn. I yield the floor. Endamên Kongresa Amerîka dibêjin kۆmkujiya Ermeniyan bûyereke hat kirin û divê serokê Amerîka li pey wan pêngavên Kongresê biçe û bêdengiya Washingtonê bişkîne li hemberî wê bikarasatê. Serokê Yekîtiya Komela Ermeniyên Tirkiyê Petros Şêrînoglu li dijî wan pêngavên Amerîkayê û dibêje ew dijî destwardanên Washingtonê ne di navbera Ermenistan û Tirkiyeyê de. Türkiye'de yaşayan Ermeni vatandaşlar olarak Türk, Ermeni ve uluslararası kamuoyuna وەکە وەڵەتیەکی ئەرمەنی لە تورکی دژیم دەوێم ji gelê Türk û Ermen û civaka navdewletî re bibêjim em peştevaniya wan hewlan nakin ku dixwazin bûyereke wiha xemgîn ku berî bêhtir ji 100 salî berî niha çêbûye di navbera gelê Ermenî û yê Tirk da bikin keresteyeke siyasî em li dijî wê yekê ku êşa me ji bo mebestên siyasî were bikar anîn. karşıyız. Lê Ermeniyên Amerîka ku hejmara wan ji 9 milyon kes kêmtir e dest bi lobiyeke berfireh kirine li Amerîka da ku kûmkujiya Ermeniyan wek jînosayt were binavkirin. Joe Biden di dema kampîna hilbijartinan de soz da helwesteke tund dijî Tirkiye bistîne li hemberî kirîna sîstema S-400 yên Rûsî û siyaseta wê li Libya û Sûriye her wiha ji bo nebûna proseya demokrasiyê li Tirkiye. Ev pirs di demekê de ye ku roja înê Biden û Erdogan peywendiyeke telefonî encam dan li hev kirin meha hezîranê di dema lûtkeya NATOyê de li gel hev bicivin û peywendiyên her du aliyan gotûbêj bikin.